Bûyer FM. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM. Ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re me carek din Qadir Egîd di xelekeke nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê helbestê, ji bajarê evînê, ji bajarê Qamişlo li ser Radya Bûyer FM 133.5 hûn bi xêr hatin. Belê guhdarên hêja, wek hûn dizanin bernameya me Wêjename bernameyeke heftane ye li gor navê xwe derbarê wêje, helbest, çîrok û hemû cûreyên wêjeyê têkildar e. Her hefteyekê mêvanekî, nivîskar, romannivîs an çîroknivîs li stûdyoyê bi me re amade dibe, em pê re derbarê jiyan, pirtûk, berhemên wî diaxivin, em pê re gengeşe dikin, her wiha hemû sihbeta xweş bi we re guhdarên hêja parve dikin. Belê guhdarên hêja, da ku em û hûn mêvanê xeleka xwe nas bikin, em bi hev re li vê raporê guhdar û temaşe jî bikin. Guhdarên hêja, bînerên ezîz, carek din hûn bi xêr hatin. Bi me re îro li stûdyo mêvanekî, helbestvanekî nûhatî ji bajarê milyon helbestvan û helbestvanekî ji bajarê Amûdê. Bi me re îro helbestvan Şoreşê Amûdê. Bi navê we û bi navê xwe em xêrhatina te dikin, tu bi xêr hatî mamoste Şoreş. Zor spas, ez jî spasiya we dikim wek êzgeha Bûyer FM û ez bi hêvî me hûn di pêşerojê de cihek giring di warê ragihandinê de bigirin. Spas carên te bi xêr hatiye. Birêz Şoreş yan jî Îdrîs Hec Tahir, ji xwe navê te Îdrîs Hec Tahir lê navekî naznav heye, navekî nivîskî, wêjeyî heye, bi navê Şoreşê Amûdê tê nivîskirin, naskirin. Navê Şoreşê Amûdê em bêjin piştî şoreşa Rojava dest pê kir yan jî berî şoreşê bû, çima ev navê han bûy meraq helbet ji gelekan re. Nivîsandina min destpêkê de beriya şoreşê jî min nivîsand lê wek dibê behreya min min ajot ku ez helbestê binivîsînim. Lê navê helbestê ez her helbestekê dinivîsîm li ba min şoreşek e ji ber vê yekê min navê xwe kir Şoreşê Amûdê. Ji ber ku hin hin jê dibînin helbesta wan yanî yek bi tenê yê na êm ez ew helbesta bi tenê az dinivîsînim ez dibînim şoreşek e ji ber vê yekê min navê xwe kir Şoreş. Belê te gotinek xweş got her helbestek şoreşek e. Belê. Di nerîna we de nivîskar çi helbestvan be, çi çîroknivîs be, çi romannivîs be û bi taybet helbestvan yanî dikarin bi nivîsa xwe, bi helbesta xwe, bi çîrokê xwe, bi nerînên xwe Şoreşekê di warê civakê de, di warê siyasetê de, di warê çi warî de be dikarin çêkin? Bêguman karin, ji ber ku çi şoreşên ku li cîhanê li dar ketin, yanî destpêka wan ez bêjim kesên di warê wêjeyê dikar dikirin ke çi bi çîrokekê be, çi bi helbestekê be, çi bi romanekê be, ew wan gotina bandorek baş li milet kir. Ji ew bandora hanê şoreşên vê ketin, ji ew bandora hanê tevgerek çêbû di ew miletê hanê de. Û em bînin dîrokê vegerînin jî çi şoreşê li dar ketinin yanî diriya ew pênûsa hanêr bi rastî li dar ket. Îj ez dibînim bandora wê gelkî li civakê heye. Rast. Em hêvî dikin ti jî li gor navê xwe bi dikaribî şoreşekê di warê bi kêmanî di warê wêjeyî de ji xwe te xortekî ciwankî nû hatî em bi rastî gelek hêviyê me hene di nivîsê te de. Înşallah. Birêz Şoreş dema ku tu helbesteke dinivîsîne. Ji me got destpêka te yî û tu ciwan î. Di hinek belkî nigeh wê asta têgihiştina mezin di warê wêjeyê de em bêjin bêjin nebêjin ta temenekî baş merov here merov hertimî xwe dimînin kêm di warê wêjeyê de ji ber wêje derya ye û helbest derya ye. Dema tu helbestekê dinivîsîne tu mijûl dibi nivîsa helbestekê tu de dawî dike. Tu çend cara lê vedigere yan jî tu nema lê vedigere yan jî tu çawa Li dorê dirûtê em bêjin. Destpêkê no mirovê helbestvan dema ku tişkî binivîsîne di nerîna min de yanî gelek tiştên giring heye divê ku li ser raweste. Yek jê destpêkê divê fêrî ew zimanê hanê bibe, çi kurdî be erebî be ya bi zimanên din be xweşik fêrî wê bibe. Piştre zanibe rêzmaniya wek dibê ew zimanê hanê. Her wiha bêtir ferhengek ji gotina li ba wî hebe ta ku karibe helbesta xwe dewlemend bike. Ji bilî van tişta li ser mesela kêşeya helbestê em bêjin paşbendiya wê, wêneyên di helbestê de, vana tişkên giring in divê helbestvan bal bikişînin ser û a herî giring çawa kar wê helbestê bi rengekî ilqaî bêje em bêjin. Her yek ji ber ku rengê wê heye, çi evînî, çi şoreşgerî, çi xemgînî be. Destpêkê dema ku ez helbestkê dinivîsînim ez destpêkê bal dikişînim ser van tişta. Dûr e piştî ez helbesta xwe dinivîsînim ji ber ku waya sirûşek e. Yanî em bêjin ke helbest du cûreyê wê henin. Helbestvanin henin sirûşek ji wan re tê ew helbestanê dinivîsîn û helbestvanek henin wek dibê tekez dikin li ser zanyariyên xwe em bêjin seqafeta xwe ya û rewşenbîriya xwe û helbestê dinivîsînin. Ew helbest dema ku wek sirûş tê min ez destpêkê dinivîsînim. Û piştre wexta ez xilas dikim ez ji ez lê vedigerim çi rêzmaniya wê be ez durist dikim û dûr ez ew helbestahanê pêşkêş dikim. Lê wek wêne wek qelbê bingeh tu lo dihêle. Tenê tu mesela ziman de tu li dorê tu hepkî tu serrast dikî. Ji ber ku destpêka sirûştê tu nikar ew sirûşa hanê û mesela rêzmanî û van tişta hevdû girê de. Piştre tê dûr tu wek dibê tu neqihîna ew helbesta hanê. Ji bo tu karibe wexta tu bêje tu rixin lê neyî. Ji xwe sirûş mebesta te jê wehî û ilhamek tê. Ew ilhama hanê belê. Ew carna ew ew sirûşa hanê wek tavekî ser serê nivîskar ê helbestvan gumgumê dike. Rast e. Gelek cara jî tavek bê baran in. Tedê tavek hat hat û û çû. Bê nuqtak baran jî. Û carna jî tu dibêjî birûskekê çirûskekê fêdan radibe. Rast e. Bi nivîsê. Îdrîs kengî pêrgî helbestê tê? Kengî dema nivîsandinê li cem wî demek destnîşankirî heye yan jî wek te got siruştê û tavê buharên, tavê ziftanên çawa kengî pêrgî helbestê tê? Bi rastî helbest ino di wek dibêm demek taybet li cem min tune ye lê dema ku ew helbestanê tê bala min rast em bîkûn em bêjin telefon li cem min pelek spî li ba min be ez dinivîsînim belkî ew helbestanê ji gotinkê vê dikeve belkî ji wêneyekê belkî ji ji nerînekê vê dikeve. Lê dema ez dikevim wê warî de ez jê dernakevim heza û helbesta hanê binivîsînim ya bi kêmanî ez karibim ew fikrê ew ew nerîna hatî ji min re ew fikra hatî ez binivîsînim û belkî ser pelê jî bihêlim ez karibim bihêlim demek din binivîsînim. Lê bêtir ez dixwazim wek dê berdewam bikim xelas kim ji ber ku ne her timî ew sirûşa hanê tê mirovê helbestvan. Belê. Tu helbest nivîsan tu wan poşman bûyî yani tu li asta wan dibînî yan tu li helbesta xwe wî şaraz. Cudahî heye des helbesta helbestê min î destpêkê û wê an ez dinivîsînim ez wilo cudahiyekê dixim bera wan de nican ez vedigerim helbesta xwe ez cana jê dikenim yani no ka min çilo wilo nivîsandî lê dimîne wek dibê tecrîbak xibrak ji me ro re yanî hek ne ji ew helbesta destpêkê ba îro ro min nikarîbû ev helbestê ana jî dinivîsînim. Bêtir Îdrîs ser çi yanî cureyên helbestê çi mijarê helbestî bêtir çi ne? Ser çi mijûl dibe? Ê herî bêtir ez bêtir evînî dinivîsînim. Ji ber tu ciwan e? Na. Evînî bi rastî jî wek hinek dibêjin me dil negirtî jî lê carna jê Ser bextê te be. Lê carna jê ez kesin ez firadan ez bêjim ez filmekî dibînim çîrokek hezkirinê tê dê hin hinek dostê min tê ji min qal dikin ya ez dîroka firadan Mem û Zîn dixwînim ya Siyamend û Xecê Salar û Mîdya be bandorek dibe ku neke heyî wek dibêje jê helbestek vê dikeve yanî beriya demekê xortek hat ji min got Min hiş keçikekê kirî û kesên tên cem min dibê çima te hiş vê keçikê kirî. Ev tiştê hanê min kir navnîşan di helbesta xwe de no ji min re dibêjin çima te jê hez kir. Min kir helbestek û min nivîsand. Li gor ew wêneyên ku ji min re digot wilo wilo mirin û wek dibê derbas bûye. Ev bêtir evînî ye lê welatparêzî jî baş heye ez dinivîsînim, xemgînî jî heye. Ev bes sêr bê pir evînî ye. Evînî. Ji xwe dibêjin mirov pirtûkekê bixwîne. Çi qas bandor li mirov nebe mirov divê mirov tiştekî derkeve jê. Rast e. Bi hevokekê yan jî bi fikrakê yan jî carna bi helbestekê carna jî bi çîrokekê mirov derdikeve jê piştî mirov tiştekî xilas kir. Ji ber ku a bandora wek dibêje a herî giring ew yanî fêda kir mirov sûda kir. Dema ku Îdrîs dinivîsîn û xilas dike bi dawî dike helbesta xwe pêş kesekî ji xwe meztir bi temen, bi xibret, bi nerîn, bi pêş kesekî dike yan em bêjin Amûdkî payeyê ji xwe re dihêl tenê. Na, ew mirovê helbestvan dema ku payebûnê di helbestê dibînin, bi rastî nagê ew asta bibi navî helbestvan di nerîna min de. Belê kesin mamosteyê min henin li Amûdê ez dirim şêwra wan dikim wek dibên têbîniya ji min re dibêjin û ev tiştê hanê wilo ye. Destpêka nivîsandina min helbestê bi rastî ê ku hişt ez dikim min û warê helbestê û bêtir ez nerîna bîstîm û ez bêtir di rêzmaniyên helbestê de ez bêjim ez li pêş kevim mamoste û helbestvane spasiya xwe jî jê re dişînim Bavê Tarî Avdalê Amûdê. Wa bû mêvanê me berî Bedrakê û em fêde silava jê re dişînin. Em rêzgirtina wî dikin bi rastî ji ber ku ew gelek fêde li min kir. Civatê me yî di warê helbestê de pir hebûn. Em wek dibêje çi ew helbestvan bi çi helbestvanên din li bajarê Amûdê min xwe digiyand wan. Çi kesê di ziman di xebata wî hebû di rêzmaniya ziman di wêjeya kurdî de min xwe giyandê. Bi rastî bandorek gelek baş li min kir û kesê helbestvan hema di Amûdê de hebe bi rastî şêwra wî dikim. Û ta ku yanî vaye ne ne mezinayê ki bi rastî yanî ji bo çi ji bo ev helbesta hanê bi rengekî durist didîn bi rengekî ino dikare bi li cîkî bêje yan jî têkeve pirtûkxaneya kurdî de tu rexilêneyê û bi sûde be. Ji ber piştî ku belav dibe dibe samanê miletekî yanî dibe cîgirtekî be. Belê. Demir tiştekî bixwîne. Belê me bixwînim. Evînî helbet. Erê evana min got. Ji min re dibêjin çima te jê hez kir? Çawa ez ê jê hez nekim û dibînim ko gul bê wê sêwîn e? Çawa ez ê jê hez nekim û bi dûrbûna wê Dil û can jî rêwî ne. Çawa ez ê jê hez nekim û hestê min û wê hev re cih bû. Dema min wê dî, dilê min bi evîna xwe dîl kir, bê gocengekê li dar xe. Dema min wê dî, aramî û aştî kete hinava min. Wekû çawa mirov vedigere tobê, dema min wê dî, bawer bûm ku heyv, hilav, mehweş, ala spî wê hildin li ber bedewbûna wê. Dema min wê dî û dî û dî. Bawer bûm ku hemû tîp di mafê wê de wê biwestin. Ta ku ne gotin û ne hevok û ne mijar jî li ser wê bên afirandin. Bawer bûm ku dîtina wê cejn e, rojbûn e, sersal e, newroz û govenda dilan e. Bawer bûm ku roja wê nebînim mest û mijûl im ew rojek giran e. Hîna jî dibêjin çima te jê hez kir? Ez im. Ez im ê ku di xewnên xwe de min wê kire mêvan û di şiyarbûnê de min wê kire helbest. Çîrok û stran. Ez im, ez im ê ku bi wêneya wê dibim pîr, zar û hem ciwan. Ez im, ez im ê ku guldana jînê min tê de dî ji ber vê yekê bûme nêçirvan. Çi dibêjin bela bêjin. Çi dibêjin bela bêjin, tenê bawer im ku çavê min bi dîtina wê şanaz e. Tenê, tenê bawer im ku her tamarek ji xwînê wê dixwaze. Bera bizanibin ku şoreş bê wê mirov bixwaze. Dest xweş. Sağ ol, spas. Helbestek gelekî xweş bû. Zor spas. Gelek tesirê min de. Û min bala xwe daye gelkî xwe dispêre wêneyên helbestî. Belê. Ji ber ku giring e di helbestê de rastî. Hestên min wê bi hev re cêwî ne. Belê. Gelkî xweşik bû. Sax be. Yani heta çi astê kesê nivîskarê helbestvan xwe dispêre helbest wêneyên helbestî serkirtî ye. Wêne tiştek giring e di helbestê de. Yanî îro ro ez bêjim helbestvan bal dikişîne ser ew xalên min behs kir pêşî di rêzimanî wilo. Çi xweş rêzimaniya wê em bên durist bi, çi xweş paşbendiya wê, kêşa wê, ferhengê wê pir bin lê bi rastî hek wêne tê tune be, li ba min wekû helbestvan ne helbest e. Ji ber ku dibe helbestek adî her kes kar deyne, ne yekî helbestvan jî kar van helbesta deyn. Lê di kwî de dimîn di ew wêje em bêjin wêneya kûr. Wêneyê ku li kûr tê dihebe yek timî li ber bisekin lêpirsînek di wê helbestê di wê wêneyê dihebe. Tişkî veşartî bi di wê helbestê di wê wêneyê de ez bêtir ji vî tiştî hez dikim di helbestê de. Ji ber ku helbest bi rastî ev yanî li cem me. Yanî xalek giring me anka behs kir, mesela helbestan û wêneyên helbestî. Em bal xwe bidin nivîskar û helbestvanên me vê dema hanê. Ta niha bin bandor û tesîr û û ebe û kurkê helbestvanên klasîk yê me yê kevn de helbestê xwe dinivîsînin. Ew wêne li cem wan tune. Her tim ew gotinê hatin kayînkirin. Kayînê dikin, îştîrara kelîmata dikin. Yanî Kurdistan û welat û ta kengî ev ev kêşa han wê hebe li cem helbestvana. Ji ber ji ber çi tê? Ji ber kêm kêm yanî jêrxaneya wan î wêjeyî ji ber çi ye? Em bêjin ferdan helbestvanê min ê beriya me Melayê Cizîrî Ehmedê Xanê Feqê Teyra Herîrî be. Hemû rêz girtina Rêzgirtina me ji wan heye ji ber ku pendek me yê kurdî heye dibê heg ê kesî wî tune be wek dibêje nihî wî jî tune ye kevnî tune be nihî wî jî tune ye. Em rêzgirtinê ji wan re digirin lê ew ê dema xwe bûn. Îro re ez ê ê dema xwe bim, ez ê helbesta klasîk binivîsînim, ez nabêm na, bes vera bandora wan li min ê yê. Ji ber ku dema ku ez bêjim nuha helbestê min bi rengê Melayê Cizîrî ez binivîsînim, bi uslûbê Melayê Cizîrî, bi şêweyê wî, madam ka ez yanî ez wenda bûm madam. Ez rengî din ez wenda bûm di helbestê de, na bera kesayetiyek min jî hebe di helbestê de, ez bêm naskirin yanî helbesta min Mirovek din bixwîne, rast in ê temaşewan ya kesê rûniştî nas bike helbesta min e vaya. Ez dibînim wek te behs kirin û ev tiştê hanê zeîf e bi rastî li cem me. Em bêtir dirin bi rengekî klasîkî em dinivîsînin helbesta xwe. Yanî ana hin hin helbestvan li cem me li Amûdê dema ez helbesta nûjen ji wan re dixwînim Dibe ev helbesta anê ya karê nezana ye. Ez li wan vedigerîm ez dibêjim heg karê nezana be madam êm li cem min jî a klasîk madam karê nezana ye. Bes na her warek buharek jê re lazim e. Îro ro ez wek xwe wek ciwanekî kurd bim destpêka nivîsandina min jî klasîk bû. Lê bêtir min dît ez xwe bêtir dinûjen dibînim. Ez dibînim kêmasiyek ji ber ku ne tenê ana te behs kirin û mesela ew rengê klasîk û ew rengê teqlîdî digirin na gelek tiştên din jî henin. Tu dibînî helbestek jê gelkî xweşik klasîk ê nivîsandiyê lê dema ku bi rengekî her elqa şêwe bê zeîf be ew helbestanê dimre. Em biekisînê jî tu dibînî helbestên jê eqil min adînin û wêneyên wê tê tune bes kesê dibêje bi rengekî bi uslûbekî xweş dibêje bandora wê heyî nav milet de. Ji xwe dibêjin helbesta a azad a serbest nav kirê dikin dibêjin helbesta beradayî. Beradayî. Dixwazin jê kêm bikin. Belê. Em werin derbarê ev klasîkiya em dimeşînin bi kar tînin. Berê demekê festîvala helbesta kurdî ya 23mîn li Qamişlo li dar ket û ji kesê beşdar bû. Belê rast e. 45 helbestvanan tê helbest xwendin. Tewlo têbîn nekir, bala te nekişand giş nisxak mukerrer in bên bi erebî ji hev du hema pirrê wan em bêjin sedî heftê heştê heman gotin dubare dibûn, heman wêne dubare dibûn, heman sedema yê çi ye? Bi rastî yanî belkî ev cara duyemîn ez hazir dim li festîvalê. Yek jê beriya du sala bû li bajarê Amûdê li ba me çêbû û a din li bajarê Qamişlo di vê salê de çêbû berî demekê. A li ba me li Amûdê jî bi rastî min wilo lahizand wek dibê û te got û evaya jî wilo min lahizand. Ti tê no ew kesê hanê ne tenê weke no hatî helbesta xwe rahêjê yê û bes bigihîne me. Weke no ji xwe re nivîsandî ew helbesta heye ne ji miletekî re nivîsandî. Cudahî di vê meseleyê de heye. Îro ro ez ê dinivîsînim ne ji xwe re dinivîsînim ez ji miletekî re dinivîsînim û divê milet ji ew helbestan tê bigihêje yanî nas bike. Daxwaza min, armanca min ji vê helbestê çi ye? Wek te got bi rastî cudahî gelkî hebû. Hin em bêjin grûpek hindik kêm Gelkî hindik, gelkî kêm. Yanî ser bandora wan temam bandora wan hebû. Helbestê wan gelkî xweş bûn, bi armanc bûn helbestê wan. Lê bi rastî mixabin yanî sêr bê pir ev tiştê hanî li cem wan zeîf bû. Îca ve ev vedigere kêmbûna wan di helbestê de vedigere Bandora em bêjin gelek salan li wan hatî û û belkî li ser em bên zanyariyên helbestê nexwendinê jî ka helbest ji çi ava dibe, helbest rêzmaniyê wê çi in, rengê helbestê çî belkî ev jî no îtîlaa wan li ser tune belkî ev jî kêmanî be. Bes bi rastî yanî asta helbestê li vê de ana dibînim milet carna jê em dirin şevêrkeke helbestî. Miletê me ro tên cem me ro ji me re dibêjin yanî ka ev helbest çi ka gelek jê çi xwendiye. Çawa nirîna milet ji helbestê re xwendina wan ji helbestê re çawa dixwînin tu dibînî ro ew iqbal ser heye ji helbestê fehm dikin helbestê dixwazin tikê helbestê ne yan jî helbest wî tiştekî normal kes guh nadê. Milet dixwaze tu helbestekê wilo qeşartî zelal tu bidê. Ne helbestek zehmet. Ne helbesta li mana fî qelbi şa'r. Na, wê di jîna de hebe. Wekana carna jê di jîna de ez tişkî vedişêrim lê pirsînek ez dixwazim di wî tiştî jê ez gotinekê derbasî helbestên gotinek nuh be. Bes na helbest qeşartî zelal dixwazin me. Yanî ez bînim mînak helbestvan Seydayê Cegerxwîn. Seydayê Cegerxwîn kesê di dema wî û heya îro ro ê zane û nizanî ji kurdî bixwînî jê fêm dike ji helbestî wî. Zelal qeşartî ye. Beyna min ez bêm helbestê Melayê Cizîrî bi çar zimanan nivîsandiye. Bi kurdî û bi erebî û bi farsî û bi tirkî nivîsandiye. Miletê me nigeye basta no kurdiya xwe heya fêm heya her ferdan bêjin erebî û tirkî û farsî fêm bike tê bigihêje. Tişkî zelal hindik û rindik bibe re ne dirêj bi ne kin be û tişkî qeşartî bid miletê xwe karibe Tu karibi bandorê lê bike û bi nefsil wext ew jî karibi ji helbesta te fêm bike. Belê. Dibe ku mesela klasîkiyetê û dubarekirinê û kayînê û heman kopî derdikevin, nisxe derdikevin ji hevdu ji helbestvana. Belê mesela zordariya dirêj ji jêderê gişa jî heman jêder in yanî Cizîrî û Xanî û Cigerxwîn û dibe ev jî hebin bi rastî. Lê em werin warekî din, warê helbestê û siyasetê. Te got me berê gotibû em te nêzîkî siyasetê nabin lê vê hemdê xwe me nêzîkî siyasetê dibin. Ciwarî be. Helbestvan dema ku dikeve warê siyasetê de. Belê. Tu çawa dibîne? Navî destpêkê helbestvan e. Yanî dema ku îro ez bêm naskirin di bajarê xwe de yan jî hin li bajarê seranserî Rojava ez yekî helbestvan im. Ji vila ji dev ew mebdaa hanê danekevim bi rastî. Nebê ez têkem warê siyasetê ya ez têkem warek din ji dev Helbestê ez ê bidim alî na. Bêtir belkî çawa yê ew mirovê helbestvan ya ew mirov bi xwe yanî dibê ku gelek warî yê hebin lê her warek ji heqê wê bidê. Ne no îro ro ez wek xortekî ez di warê partiyeke siyasî kar dikim ne giring e wek dibêjê ez dev helbestê biqirim ya ez helbestê îhmal bikim na. Bêtir ez belkî bi hevdû jî girê didim carna jê. Lê na vaya cûdayî li cem e helbest û siyaset jî li cem e cûdayî. Herek wek dibê tevgera wê kare wê cûdayî ji hev başqe ye. Û mesela helbestê û siyasetê gelek dibêjin ino na girêdayî bi hev ji ber ku tu tu behsa wek dibê welatekî dike û Şoreşekê çêkê. şoreşekê tu pê çêdike. Ev heyî jê bes di warekî din de. Ev di warê helbestên min ez jî va helbestên şoreşgerî dinivîsînim li ser welat, li ser kesayetiyên Kurda, li ser şoreşên Kurda, bûyerên ku nuha çêdibin ez dinivîsînim. Lê ez çawa nêzîkî he siyasetê nekim ino ew siyaseta ez bêjim a ne durist ez nexim nav helbestê de. Ev ya êm ez wek dibê dişopînim û jê pê bijî gelek baweriya xwe bi mesela helbestê û siyasetê jî nayînin. Ino çilo te helbestvan û derbasî em bêjin partiyek siyasî bûye. Ji xwe em xwest bi pirsahanê bikin yanî tu helbestvan û tu karê siyasî jî dikî di heman demê de. Belê. Yanî tu cara nekeve li wek astengî bi te çênabin nake tengasîkê de helwestek çêbû divê tu ser binivîsînî. Helwesta partiya te ye. Û tu pê bawer e. Ji xwe xwe mirov karekî siyasî dike mirov pê bawer e. Belê. Tu pê bawer e. Tu te ser nenivîsandî carna. Di festîvala helbestê de a dawî li bajarê Qamişlo çêbû min helbestek tê digot. Ew helbesta hanê ji êşa partiya bû bi rastî. Û va jî ez yek ji jê mim yanî ji ber ku min didît ez wek miqtayekê jêr dibêjim ino nebêjin rejîmên sitimkar desthilat in. Tu carî nebêjin. Nebêjin rejîmên sitimkar desthilat in, ma ne li ser pişta min û te hatin, dema dîtin em ji hev re arûlat in. Tişkî waqi'î ye. Amade ye te xwe Amade yî bi min re belê. Em ê lê guhdarî bikin. Te meraq kirin. Belê. Ma te giran nekirim gelekî. Na sivik e. Fermo. Bi şûrê neyekbûnê em têne kuştin. Bi şûrê neyekbûnê em têne kuştin û ji xewna rastiyê em xwe şiyar nakin. Erê Kurdno. Erê Kurdno hûn şûna birînê bi xuya perçebûnê dadigirin. Bi nakokiyên biratiyê şirîta azadiyê dibirrin û bi derbasbûna demê hûn hêviya sar dikin. Kuştina me bi destê me ye. Zindan û lêdan bi destê me ye, darvekirin bi destê me ye, ta perçebûn jî bi destê me ye. Bavpîrên me ev gotine, Kurmê darê ne ji darê be, dar kurmî nabe. Nebêjin rejîmên sitimkar desthilat in, ma ne li ser pişta min û te ew hatin. Dema dîtin em ji hev re arûlat in. Paça li serê xwe negerînin. Paça li serê xwe negerînin û qurnasiya bêsûde ji tûrikê xwe bavêjin. Pirçebûna Simaîl û Hender pêk neynin. Hevpariyê ji mejiyê xwe koç bikin. Ta cilên berovajî hûn li bejna xwe nekin. Va dîrok dîsa xwe vedigerîne. Va dîrok dîsa xwe vedigerîne. Do qadî bû îro Ramîn e. Do Leyla bû îro Barîn e. Do Dêrsim bû îro Efrîn e. Bimeyzînin. Bimeyzînin hûn bûne ardûyê kîna şofînîzmê û hîna hûn dibêjin derfet nehatiye. Hûn li benda çi nin? Hûn li benda çi nin û dijminên we dara we roj bi roj diweşînin? Ji ezmanê we sitêran ew diçînin û ji xwîna we her dem ew tînin. Bes e sûdê bigirin ji dîrokê. Bes e sûdê bigirin ji dîrokê. Dora we dewlet û al in, temenê wan cengek sal in. Li hember vê yekê jî hûn ker û lal in. Yekîtî bi dawî nebû û helbesta min jî bi dawî bû. Spas. Spas. Spas ji bo te jî. Bi rastî helbestê wilo bêtir rexneyîn, rexneya tevgeran siyasî dikin û nakokiyê siyasî dikin û tevgera jî tevgo siyasî jî tevgo yanî Her dem helbesta siyasî hebkî pûç û zihayî. Tevlo jî yanî ew wêneyên tenî helbestî tê di hazir bûn em bêjin xuya perçebûnê gelekî xweş bû. Belê. Bi rastî yanî êşek her helbestvanek dibîne yanî ez ê ne ana gelekî şaş bi rastî fêm kirinin. Dema ku dibêjin ew helbestvanê hin di partîkê siyasî de madem ew bandora ew partiya hanê wê lê bibe belkî nikare pişkî di şaştiya wê partiyê deyne. Na êm ez cuda dinivîsînim. Ez wê şaştiyê bibînim ez ê binivîsînim. Ji ber ku ez şaştiyekê bim, êşekê bim ez nenivîsim wê çaxê navê helbestvan jî ez li min nabe yanî. Belê Şoreş tu caran te ser serokan nivîsandî? Belê min nivîsandiye. Lê bi rastî bi rengekî ne wilo yanî kêm em bêjin ne zêde ye. Te dî helbestên wilo Ez li gor tiştê ez hez dikim ez dinivîsînim bi rastî. Dibêjin kesê ku pesn û ser seroka dinivîsînî hepkî ji helbestiya wî, helbestvaniya wî kêm dike. Wek nerîn ez dibêjim, wek nerîna rexnevanan kesên vî warî di kar dikin. Tu vê yekê dipejirînî? Gotina xebera te yê bes xuta helbestan ser seroka ce zêde bike. Yanî wek dibêjî ew îtarê wê, çarçoveya wê derkev zêde. Yanî bi helbestvanê munasebatî yanî. Temam. Îro ro ez bêjim helbestek li ser Seydayê Berzanî nivîsandibe. Ez ê ne timî ser Seydayê Berzanî bêjim. Bîranînek wî heye, zayînek wî heye. Em bêjin helkeftinek bi navî wî heyî çêdibe. Ez ê di wê de dibêjim. Bes dema ku ez timî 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 bêjim wê çaxê ew ez dibim helbestvanekî mutemeliq, ez dibim helbestvanekî berjewendiyê di wê helbestê de dibînim. Na. Çi helkeftin, çi cejn be yan bîranîn be ez tê dinivîsim û dibêjim. Çima Îdrîs bi zimanê erebî nenivîsand? Te hewl dayî destpêka xwe? Min bi zimanê erebî nivîsandiye. Bes kêm e. Helbestek min heye şetrek jê erebî şetrek jê kurdî ye. Ew jî ser rewşa Kurdistanê ye û yanî ji kevn de rewşa Kurdistanê heya îro ro û sedemê ew jî yekîtî ye wek dibê neyekbûna miletê Kurd. Vê helbestê bê herî zehmet e. A, ê min bi rengekî nivîsan min dixwest ez him helbestek cûda be. Yanî ez wek helbestvanek bi rastî ez dixwazim helbestên min timî wilo cûda ya wek dên balkêş bin. Rengê ez bêjim balkêş be naşibe keskî ji ber ku ez jî xwe di warê helbestê de bibînim. Lê bi erebî yekser te nenivîsandî helbestên min? Helbestek kurdayî min erebî nivîsandiye ew jî helbestên min erebî gilgî kêm in. Yanî ser desta tên jimartin wek dibê carna jî ez dinivîsînim ke erebî bes bi biraniya wan kurdî ne. Yanî hîn te erebî di ber dinivîsî hîn te ser kurdî tenê tekez nekiriye. Na, kurdî pir in bes erebî carna jî ez nav re dinivîsînim. Yanî ne wilo zêde yî bi rastî. Li gor te her du zimana dinivîsînî kîjan ziman bêtir te bi alî kariya te tê, bi hewara te tê? Ê taban kurdî ye. Kurdî. Gelek dibêjin zimanê kurdî têr helbestê nake. Çawa, wek çawa pirtûkxaneya erebî heye û ferhenga erebî heye, bileks yanî ez dibêjim ferhenga kurdî jî belkî zengîntir e û dewlemendtir e jî yanî. Ji ber ku ferza hîn em nuh destpêkê wek dibê fêrî ev zimanê xwe dibin û fêrî keleporê xwe û fliklorê xwe dibin. Bes ti derbasî wêjeya kurdî û pirtûkxaneya kurdî bi rastî gelkî zengîn e. Ev ev zengînbûna hanê û ev em bêjin dîroka wê tivegere, hişt ku ev zimanê hanê bê parastin di riya helbestvanan, di riya hunermendan re, di riya kesên çîrok berê digotin hişt bê parastin. Bi rastî ez ew jî hemberî pirtûkxaneya erebî. Yanî kesê ku dibêjin zimanê kurdî têra wêjeyê nake, têra edeb nake, tu çi war dibêjî? Na ez dibêjim bera xweşik li zimanê xwe vegerin, bera xweşik li dîroka ziman û kevnetor û keleporê kurdî vegerin, xweşik em bêjin dîrasakê çêkin li ser mesela zimanê kurdî û tiştê an em behs kir. Ji ber ku ê kesê wilo dibêje ji ber ku îtîlaa wî tune li ser wêjeya kurdî. Bera vegere li wêjeya kurdî û bibîne bê çawa. Têre dike. Ekîd. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, em diçin navberek kurt û em carek din vedigerin cem mêvanê xwe. Guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Bûyer FM, em carek din vedigerin cem mêvanê xwe li studyoyê. Mêvanê me Şoreşê Amûdê Îdrîs Heştahir, helbestvan û nivîskar. Ji xwe li Bûyer FM guhdarî dikin ser 103.5. Hûn carek din bi xêr hatine. Em vegerin cem mêvanê xwe û helbestvanê xwe û pirsên xwe. Serçava. Gelo em bê bi erebî muqewimat yan jî tiştê ku dihêlê helbestvan helbestvanekî serkeftî be. Çend xalên hene gelkî giring in. Anka me berê ji me behsa yekê ji wan kir ku xwendina helbestê ya bi erebî dibêjin ilqa el-qasîde. Belê. Tiştekî serekeyî tê de. Di nerîna te de helbestvanê serkeftî yan jî helbesta serkeftî tu çawa dikare pîvanê wê çawa ji me re destnîşan bike? Mesela helbestvan dedî me destpêkê jî behs kir wek divê ser mesela helbestê lê a herî girîng me behs kir ew şêweyî ew uslûbê xîtabî ye. Uslûbê xîtabî. Baş te behsa uslûbê xîtabî kir yanî di festîvala helbestê de me gelek helbestvan dîtin Yani uslûbê wan xîtabê guhê me dê şandin em dengê bilind û wan slogan û dirişma bi rastî ev tenê bes e. Rengê helbestê em bêjin rengê evînî, şoreşgerî, xemgînî di warê rexin de be. Her yek ji wan awayekî wê heye. Helbestvan wê feradan di evînî de di vila xwe pêr gelkî daxe. Lê baş evînî de dengê bilind û. Na, çê nabe. Ji ber ku evaya warê şoreşgerî ye, evînî bêtir wê hestê xwe Wek dibêje nerm bike, em bêjin şoreşgirî wê bi slûbekî gelkî de, em nabên gelkî jî xurt na ji hedê wê derkevna. Xemgînî heye wek çawa em bêjin kelekgirî tê qirka xwe dû bêje. Teban fenek e, xwe tê halê de. A rexin ew helbesta rexin ji dema ku di binivîsîn tê bi slûbekî suxriyê tê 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 îlqa bike. Belkî tê bala me helbest stranek Şivanperwer heye a Kî me ez a ji dîwana Seydayê Cegerxwîn. Çawa tê de di helbestê de di rengek jî di bala xwe dikenni tê de. Ew kenê hanê dihêle dijmin wek dibê saw jê bigire ji ew kesê hanê ji ew strana hanê. Ev jî divê mirovê helbestvan hayî ji van tişta giş hebe. Her helbestek di mijarekê de em bêjin şêweyek wê heye û uslûbê xîtabî bi rastî gelkî giring e di warê helbestê. Wek bîskanî jî behs kir hinek jê helbestên yanî eqel min adî em bêjin datînin lê dema ku ilqa dikin xweşbûnê didin ew helbesta hanê û hinek jê jî helbestên gelkî durist dinivîsînin sûretên xweş tê de ye û durist e gelkî jî durist a lê dema ku tê ilqa dike bi zeîfbûnekê ilqa dike ew xweşbûna hanê dimre. Bi dengkî lerizî, bi tirsekê, bi dengkî nizm ew xweşbûna hev didin. Ev xala destpêkê ye. A din wek bîska din min got divê helbestvan balkêş be. Tiştê li cem wî hebe li cem helbestvanê din tune be. Yanî dema em bêjin helbestvanê erebî Nîzar Qebbanî ferdan bi çi hat taybetmendiya helbestên wî ke ya em bên kesayetiya wî ino şa'r el mer'a ferdan bû temam tiştek tenê bû bi ev wî wesifand pê Mehmûd Derwîş wilo e em bêjin Ehmedê Xanê ferdan bi tiştkî hat taybetkirin Seydayê Tîrê jî bi tiştkî hat her yek xwe dît ji ber wilo Bandora wî çêbû ji ber û li nav yî derket. Bes dema ku Bîskan got ez bêm teqlîdê bikim wê navê min jî here û helbestê min jî wê here û ez ê şexsiya min yanî bi giştî şexsiya min wê here namîne ew kesayetiya me dibê helbestvan balkêş be di gotinê xwe de, di helbestê xwe de, di hîwaratê xwe de heya. Tişkî li ba wî hebe li cem helbestvanê din tune bi ji bo cuda bi ji wan. Helbesta herî nêzîk Mir lê Îdrîs li Dilê Şoreş kîjan e? Ez pir jê hez dikim. Bi rastî helbesta beriya. Wek zarokê me ji xwe tê vê yekê Rastî tamam belê. Giş xweş in lê yeka şêrîn heye va destpêkê min got evînî bû. Ez pir jê hez dikim. Gilkî ji ber ku ê çîroka xwe ji min re got min gilkî pê esirî û ev tiştê hanê min nivîsand bi rastî ez gilkî xweş dibînim vaya. Em bêjin çima rewşa helbesta kurdî ya jî helbestvanên kurd ya jî wêjeya kurdî rexnevan jê derneketin. Rexnevanê me kurd tu dibînî hin tune ne pêşî. Bi rastî ew heg hebin jî. Rexnevanên pispor. Belê. Di vî warî de. Henin bi rastî henin rexnevanê wilo bes yanî bêjin pirsgirê di kû de de ye dema ku rexnê xwe jî dibêjin vana ew guhê ku li wan guhdar bike tune ye. Îro ro dema ku ez bêm helbestekê binivîsînim tu wekû rexnevan e tu ji min re bêje ferdan têbîniyek wilo ya ev rexne hanê wilo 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 dema ku ez bi ra helbestvan bim û ez di warê helbestê pêşketî bim Ez ê bala xwe bidim gotinê te, bala xwe bidim rexna te. Bes heg ez bikim wek mesela qurnasiyekê ez xwe mezin bibînim na çilo wê mamostakî wilo rexnekê li min bike ez vaya bimeşînim na ti carî bi ser nakevim û bi rastî ew gotina hanê jî wilo dirre ew rexna hanê jî wek dibê hebaen mensûran dirre yanî. Îja rexne van henin bes kesek kesê li wan guhdar bike bi rastî nerîna min di tune ye. Rexnevan li cem me pirê caran Di rexna xwe de xwe berdin warê kesayetî. Yanî helbesteke dinirxîne, çîrokê dinirxîne, tu herî ser kesayeta kesê nivîskar axivî. Û kesê nivîskar jî wek helwesteke jê digire ew jî lê vedigerîne. Dibe nekokiyek wêjeyî. Ev hala hanê halek sehî ye hûn bêjin. Na bi rastî ne durist e û mirovê helbestvan cibilê ew dewabitê helbestê li cem wî hebe. Îro ro mirov dema ku xwe bihesibîn helbestvan wek bîskan min got ew şoreşek bi xwe ye. Yanî ez bînim mînak wek Seydayê Cigirxwîn dîsa ji ber ku çima ez behsa wî dikim timî bandora wî li min bû ji ber ku min helbest nivîsand. Yekem helbest min xwend ya helbestvan Seydayê Cigirxwîn bû. Seydayê Cigirxwîn tê vedigere ne tenê ferdan di warê sitimkariyê dinivîsan ya tenê di warê evînî wilo şoreşek bû di hemî waran de êm ez wilo lê dinerim. Ji ber ku min helbestek ser wî nivîsand Wî xist warê ev qadatê ku cîhanê derketin wek Mahatma Gandhî be, wek Guevara be, wek Melayê Cizîrî be, wek Martin Luther King be heya wî xist warê ji ber ku ew jî ne kêmî wan e. Lê miletê me wek dibêje gelkî ew ehemiyet nedan helbestî û nedan kesayetê ew ji ber ku rengê helbestê û helbestvan li cem me bi rastî zeîf e. Mesela. Ev cudaha, cudabûna hanê di navbera helbesta û ev şerê hanê ku çêdibe bi rastî mixabin ku çêdibe ji ber ku zeîfbûnek e ji helbestvan re. Na dema ku ez bixwazim helbestvanekî qedirgiran û buha bi li cem me û nivîsandinên wî yanî berçav bin û navdar be yanî ne ne şerm e ez ku ez herim cem wî ku ez bêjim ka min fêrî vî tiştî bik. Na. Wek min got rexnevan henin lê kesek li wan guhdar nake û rexnevan jî ke kewarê rexin jî bi rastî du alî heye. Hin jê avakirî heye û hin jê neavakirî jî heye. Ev jî hinek jê tên helbestvan in bes dixwazin moralê te daxin wê rexnekê neavakirî li te bikin. Ew rexna hanê gelkî wek dibêjî wilo valabûnekê li cem me ro çêdike carna jê û kesên henin jî tên rexnek avakirî didin. Carna jê çevêrkên helbestê. Tu dibîne yek helbestê dibêje û yekî rabe feradan wê bêje çima helbesta te wilo wê li ber hejmarekê rûniştî bêje. Ya heya semînarek hebe ku. Bawakî Temam. silbî. Na, dema ku tu bixwaze tu di xêrê jêr bixwe ya tu dixwaze ew kes yanê li pêş keve her cumî başqe cuda jêr bê wilo wilo wilo. Na, êm em timî dixwazin hevdû bişehirînin, timî teşhîr li cem me heyî bi rastî. Kêmkirin. Û ev jî kêmaniyek e ji kesê helbestvan re. Em di warê rexneyê dimînin, di warê helbestê de. Û Festîvala Helbesta Kurdî ku berî çend rojekî me got li dar ket. Belê. Eger rexnevanê me yê helbestê hebana, eger kesên rexnevanên pispor di komîta amadekar de hebana, wek nerîn, wek nerîna min jî ez bêjim ez a xwe ji tev kesê ku wilo gotin. Belê. Eger rexnevanên pispor hebana divabû ku gelek helbestên ku hatin ji wan re erê nekirana. Rast e. Ji ber gelek hat xwendin ti em bêjin şert û mercê helbestê tê tune bû. Belê. Di vî warî de. Tê Festîvala Helbesta Kurdî çawa dinirxîne li gor helbestê ku hatin xwendin tê? Bi rastî yanî ez bêjim jî. Ser hin xerîbî. Belê. Em wek ciwanekî Kurd ez beşdar bûm. Lê yanî elhamdulillah wek dibê sîqeta min helbesta min hebû dema ku min xwend ji ber ku min li ser esasekî nivîsandiye. Gelek min dîtin ne ti li ser esasê rêzmaniya helbestê nivîsandinin. Bes tenê hatinin xwe rê me bidin ino min e ez helbestvan im ke şexis û helbesta min ev bibêj û rûnê na ne ev tenê ye. Bi rastî kêmasî bû di warê helbestê de û mixabîn jî ku gelek helbestvanên navdar jî di wê festîvalê de hazir nebûn, me wan nedît yanî kêm bûn. Sedem çi dirayê te de? Ê sedem ji ber ku ana îro ro ez xwe bikim komîta amadekar a festîvala kurdî, çi helbestvanê hebe divê ku ez bijîm. Ev jî hê kesê nayê jî bi rastî bêhêvî bûyî ji van festîvala. Ino dibînim wek behs te behs kir ana Ew komîta amadekar yanî me îhtîramî ji wan rêzgirtinê ji wan re digirim lê her helbestek ku bê ez bi diwan û bê kazê bêjim hema wilo derxin û derkev bêjin na tadêl helbestê dikin. Ji ber wilo gelek helbestvan nehatin. Kesên va li ba me li Amûdê nin me ilmê wan kirin û helbestê xwe bişînin ji komîta amadekar gelek bêhêvî bûn tevlî helbestvan û bi nav û dengên jî. Lê helbestê xwe neşandin yanî yanî baweriya wan qut bûyî bi rastî ji festîvalê. Yanî ev çend sal heman komîte amadekar heman em bêjin kesan dawet kir heman helbestan tên xwendin. Yanî çare jêr çi ye wek em bêjin ne şîret wek pêşniyar wek îqtîrahekê tu bixwazî ji vê komîte re bike ji bo salên bê. Pêşniyar no kesê pispor wekana behs kir têkeve wek dibê rejul munasib fil mekan al munasib yanî kesê rexnevanê birra wek dibê ji rûnê li ser ew kursiya hanê Û ev helbesta ji jêr bişînim heg hêja be wê bê ji te helbesta xwe bê ne hêja be wê bê her hîn xwe ava bik û wer helbesta xwe bêj. Ev ê wek dibê metlûb ev yanî bi rastî û rengê festîvalê jî em bêjin ne darûrî ye û rengê pêşke wek dibêje pêşketî bû lo na îro ro bekê min ji xwe re dibê xwe tenê festîvaleke çêkin çi yanî a muhim e berê jî deyamê rejîmê jî çê dikirin û yanî a muhim Cewhera helbestê çi divê bide? Armanca te ji wê helbesta tu bêjî çi? Yanî a giring di rîna min de ev e. Yanî îro helbestvan Şoreşê Amûdê mêvanê bûyer e. Belkî deh rokî din mêvanê Art hebe, belkî mehek din hêvanê mêvanê wan FM jî ya radyoyekê din be. Gelo ragihandin helbestvanan çê dikin? Di rîna min de e. Çê dikin carna? Wek çawa zana bêjim, hinek jê helbestvanan ana veşartînin, tevlî helbestê wan xurt in wilo wilo. Lê bi rastî kesek wan nas nake. Seranserî Rojava em ji derv jî dernakevin. Seranserî Rojava de kesek wan nas nakin. Lê tevlî helbestê wan. Ji ber dernakevin ser ragihandinê? Ji ber ku tevî em bêjin çilo ne no dernakeve ew şewqa ragihandinê nar ser wan. Di tevlî helbestê wan jî van kesa giyanin gelek hunermendên mezin jî. Yanî ez ê mînakekê bêjim, teban dibe mesela bazirganiyê di nerîna min de. Wê helbestvanekî bînin li ser hesabê helbestvanekî din wê wî navdar bikin, wê tevgerek ragihandinê jêr çêkin di deverê de û sûretî belav bikin û helbestî û simînara û şevêrka jêr çêkin. Fî sebîl armanca wan teban jê heye di nerîna min de. Bes ew kesê em bêjin xizan be, helbestvan bû xizan be, feqîr be, Guh nadênên, narin tu lîqaata pêr çênakin kêm. Yanî em ez mixab ez bîn vî tiştî heyî li bajarê me Keamûdê ez bêjim. Û ez wek helbestvan dema ku ez dawê jî dibim ez vî tiştî dibêjim di ragihandinê de û çi di kenalên îlamî de. Bes di dawî de yanî em bêjin kesê evê me got dagirtî û kes wan nas nake û li malê xwe rûniştîn dinivîsîn bêdeng bêsemt. Ev kesê ku xwe berakê û û em bêjin Xercirek li dora xwe çêdike ser ragihandinê, carek, du, sê, çar, pênc û dawî yanî wê vala bi pûç bibe. Belkî deh, 20, 50 helbestî wî hebin. Xwendin û xelas bû. Rast. Dawiya wî wek peqpeqokê buharê got çawa Tadê li xwe dike, bi rastî tadê li xwe dike. Dayê winda dibin yanî. Rast e. Yê dawî dimîne yê helbestvanê ku xweşik nivîsandî û Belê. pêk hatî. Rast e. Lê dibêjin helbest dema wê çûye. Îro ro roja romanê ye. Belê. Erebî dibêjin wella zemen şi'r û çawa dibêj çawa dibînî vê niha? Ê na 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 min got yanî her yek ciyê xwe dikir. Ciyê helbestê jî heye û ciyê romanê heye û ciyê gotar heye û ciyê çîrokê jî heye. Her yek ciyê yekî danagire. Yanî ev dinya hanê ev cîhana hanê bi rastî her yek ciyê xwe tê dibînî. Yanî ne yek ciyê yekî digire na. Bi rastî her yek warê wê heye. Kesên çîrokê jî dinivîsînin û kesên roman jî dinivîsînin, navê wan heye û rola wan jî di civakê de heye û her wiha kesên helbestvan jî. Navê wan heye û wek bê cihê wan û rola wan civakê de heye. Kesek cihê keskî nagirin nerîna min de û bil'eks roman û helbest û gotar û çîrok û tiştê di vî warî de giş hevdû digire û alîkariya hevdû dike. Bê hevdû jî nabin. Yanî ev helbesta ez dixwînim bi nefsil weqt gotar û çîrok jî û em bêjin roman jî tê de. Ne tenê helbest e. Îj ez dibînim na her yek cihê keskî nagir û her yek warek wî taybet heye. Derî nivîskarên Kurd ya jî hunermendên Kurd ya jî kesên rewşenbîrên Kurd çi şêwekar be, hunermend be, nivîskar be, helbestvan be di civaka xwe de nirxdar e, bi qîmet e yan jî wek em bêjin rehmetê Ferhadê Eçmo û Selah Osê û çûn bêdeng çûn. Piştî ku çûn rehmetê nih îca em wan xwedî derketin. Dibêjin Selah Osê dema ku çû Şamê xwe derman bike Heqê bilêta tayarê pê re tune bû. Lê piştî çû rehmetê em giştî lê xwedî derketin. Ta kengî ev diyardeya han nav Kurda dibe hebe? Sedema yê çi ye? Pirsgirêka me ev e. Yanî hunermendekî wek Mihemed Şêxo em bêjin keskî xizan bû. Kesek tiştek nedayê. Seydayê Tîrêj di xurfak belkî ji ve piçûktir bû tê de bû û tê di wefat jî kir. Koça xwe yî dawî jî ki tê dikir. Seydayê Cegerxwîn yekê wek Seydayê Cegerxwîn xweş cîkî davêt cîkî, xweş partîkê davêt partîkê heya û helbestî derxin û bi qîmet be. Qîmeta helbestê û helbestvana li cem me hîn tune yî bi rastî. Ji te re bêjim yanî cihê me. Bi diger mejî? Bi diger mejiyê me? Na, ne mejiyê me. Îro ro ez bînim wek mînak helbestvanê Kurd Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê giya demekê destana Mem û Zîn û beriya wê jî giya demekê helbest digotin milet nema guh dayê wisa nema jê fêm dikir. Ket mizgeftê de û rûnişt di mizgefta xwe de got ez nema tişkî dinivîsînim ji ber çi koça xwe dawî li wir jî kir yanî bêhêvî bû. Ê me îro ro ez dibînim kesê helbestvan ez bêjim ke helbesta xînaî. Helbesta xînaî dema ku helbestvanekî dinivîsîne li hemû dinyeyê gişî de Ew helbesta hanê feradan hunermendekî dikirre, hunermendekî ji helbestvanekî distîne, qîmeta wê çêdibe. Îro ro weko Amûdê ez ê bêjim. Di helbestekê de hunermendekî bi rastî him ji me yî jî em fedî dikin bên ka ew heqê ew helbesta hanê ya xînayî jî. Lê ême ne ji bo heqê wê em dibêjin wek helbestvan, ji bo qedr û qîmeta ew helbesta hanê çêbibe him li cem ew kesê hanê. Kêmasî heyî bi rastî û mesela ana min got qîmeta helbestvana gelkî kêm e cem me, em rêzgirtina wan nagirin bi rastî û a sed pirsgirêka herî giring jî di jiyana wî de em tu îhtîmamê nadênên piştî dimire jî em nuh nav û deng wan ban dikin wilo wilo ye na çima di jiyana wî fetrakê me hevbenda helbestvanên Kurdistan li bajarê Amûdê me çêkir. Em, ez bûm, mamoste bavê Tarî bû, Îdrîsê Hec Qasim bû, bavê Kawa bû, helbestvan bûn. Wek armanca me ji vî tiştî ino helbestvanê me yî ana êgo jiyan dikin ew jî binpê nebin wek helbestvanê me yî ana me behs kir. Na, me wan helbestvan gelek li Amûdê û ji derve wan dikerimand li cem xwe li Amûdê. Bes ji bo bi qîmeta xwe bihesin. Ê kesek destê xwe li pişta me nexist. Em belkî salkê du sala em man û giş yanî bi rastî jî ji me bû. Ji bêrîka me bû yanî ne ne no kesek alîkarî da me. Alîkarî tune bû. Na alîkarî tune bû. Nexwest ki partiya ji Na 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 me tiştek nexwestiye wan giş muweseq in li cem me û yanî kesek destê xwe navîtê me bi rastî. Îca em bi hêvîn in di demên pêş de ev tiştê hanê nemîne. Em ji bi hêviya hanê ne em ê dûrî kul û êş û derd û xema harin em ê helbestekê bixwînin. Lê ez guman dikim ew helbesta han jî bi êş û xem ser xurbetê yan Em ya erebî kurdî bêjin. Temam. Ser rewşa Kurdistanê yê ji demên wek dibêje kesên dagirker kirin welatê me heya ku êşa wê çi ye. Belê. هذا هو عصر الجنون هذا هو عصر الجنون yan mirin e yan hebûn. Esmewha lu'beten we funûn ta bilîzin bi zanebûn. Ibtedeûha bit-ta'i wel-qafî wed-dal ta azad bikin avdal. Betrolun we mewaqi'un we mal aştiya me ji xwe re kirin al. Helelû'd-dimâ'e bi ismid-dîn mîna Kûban û Efrîn. Qerrerû's-sinne bis-sinne wel-'eyne bil-'eyn. Ew kişandin gir û kîn. Qal û cedîdena tetewurun we hedara. Werin fêr bibin wek hemû cara. Ulûmuna aliyetun kel menara. Ta me di torê xin weke mara. Qal û irhabun yufteku bi şiûb. Ta me bikin nik ji kestî û qob. Unasun qutilû dûne zunûb bi tiving û balafir û top. Welyewm yes'erûne li hemelatil îfrenc ta laşê me bikin benc. Asbahna biyedihim keşşetrenc dijminê wan bû mirovê qenc. Bi hiccetil hîmaya xezû diyar xapandin belengaz û jar. Seroqul kunûze wettabî'ete wel athar. Dever kirin çol û beyar. Asbahat el insaniye ledeyhim ticara Ta me têxin qaba neyara Lem yebqû tarîxen wela hadara Ta wêran kin navçe û bajara. Unzurû maza fealet siyase Unzurû maza fealet siyase Welat vala kir ji zêr û elmasa Ela terewne eyyuha sase Mirov di xaka xwe de xwase. Ibtaidu eyyuhel kurd an el-xilafati we'z-zemm, Tolê hilînin îro hatiye dem, Wehidu s-sufufe wel-yede wed-dem, Ta di çavê neyaran de bibin kelem. Spas. Spas. Zor spas. Belê dema me bir dawî der bi rastî jî û hinek pirsê me gelek mane. Belê. Em ê hema ji ku dest pê bikin? Kêfa te. Berî xelas bi dawî bi. Te heta niha tişt çap nekiriye. Berhemê te çapkirî hene? Na çapkirî tune in. Lê bi rastî ji min re ne girîng. Destnivîs. Belê. Destnivîs hene? Destnivîs hene. Em bên dîwanek heye çap bikin. Teqrîben gihaye 45 helbest niha. Bes ji min re ne giring e ez dîwana derxim bi rastî. Ê min ji min re giring e mijarên helbestê. Wek min got jî dema ku ez helbestekê dinivîsînim di nerîna min de wek helbestvan dîwanek ji min re. Lê ez bêtir çima min nedixwest dîwanekê derxim, bêtir ez dixwazim di warê helbestê de bêtir mijûl bibim, bêtir em bêjin têkêliya min bi helbestvanan re gelek a şêr bibe, bêtir ez têkevim mijara helbestê de ta ku ez wê dîwana hanê derxim ji bo bi bandor bijî û ji bo têkeve pirtûkxaneya kurdî de jî û tişkî wek dibê lê qîmet bijî. Ne no bi nav û deng ez dîwanekê derxim. Ji xwe dehan helbestvan hene dîwanê ku do, sê û çar jî hene. Belê. Lê ew asta wan î wêjeyî di helbestê de gelkî qels e. Rast e. Ne kêşe û ne gotê ne rêziman. Ev jî bi rastî kêşeyek e yanî di nerê tevûra jî û yekîtîk nivîskar e yan jî desteya çandê yan jî hevalkî wî di saziyekê de heye jê re çap bike. Belê rast e. Ji xwe ev jî êşek e bi rastî yanî. Êşa hanê êşa. Û û çilo yê bi îtîbar helbestvan wilo dike. Ew kesê pê re wek dibêje têkêliyê jî dike û jê re wilo derdixe bi rastî ew jî şîrîkê vî tiştî ye. Hûn hê wan jî Ew jî şîrîkê vî tiştî ye yanî îro re wek ku çapxaneyeke kurdî ne tenê got wan pirtûka çap bike na tu lê binare ev pirtûka hanê hêjayî çap bibe ya na, hêjayî têkeve pirtûkxaneya kurdî de yan na. Hêja ye ew kesê rahêjê ye sûdê jê bigire. Yanî timî em dibêjin dîwana ku helbestvan dema ku ez radihêjê me ez xwe ji xwe re timî li çi digerim di helbestê de ka armanca vê helbestê çi ye. Wek te bîskandin got mirov pirtûkekê dixwîne mirov ji xwe re bi tişkî derdikeve. Ya bi gotinkê ya bi hevokê ya bi helbestekê ev yanî a giring ev e lê bi rastî ez kêm vî tiştî dibînim wek helbestvan. Ya hindek yekîtiyên nivîskar hene tenê ji endamê xwe re çap dikin. Çi qeysî qels bi, çi qeys lawaz bi, çi qeysî bînketî bi, çi qeysî wêra ziman wêran dike, helbesta kurdî, wêjeya kurdî jî wêran dike ku sibê ji ber dikeve pirtûkxaneya kurdî de. Bi bo sîqak belgeyek. Niçê bê bixwîne. Yanî helbet bandora nerênî wê hebe di vî warê han de. Wek çawa no mirov di gotina ferdin bînim ser rengê gotina di warê ferhengî de dema ku ez gotinekê şaş di wê helbestê de binivîsînim wateya wê şaş be ê bixwîne dikeve pirtûkxaneya kurdî de ê bixwîne wê şaşbûnek cem wî çêbibe na ez bêtir wexta ez helbestê dinivîsîm wek bîskan min got kesê helbestvan dirim cem wan ka ev gotina hanê durist e ne durist e ez têxim helbestê de Ez bêtir li ferhengên kurdî ferdan vedigerim, çi Cemîlê Seyda be, çi em bêjin Sîdo Goranî be, Eqrawî be, a Celadet Bedirxan be, a Osman Sebrî be, ka no vî tiştî heye rast e ya ne rast e, piştî wek dibê lêkolîneke ez çêdikim û dûr ez datînim. Ji ber ku helbest jî tu bi emanet mero rahêjeyê bi rastî. Çi ne tenê helbest be heme tişt be, no mero bi emanet rahêjeyê no wek tişkî ji me yî vaya. Ji xwe ev dimîne gunehê yekîtiya. Rast e. Û saziya û listeya çandê ku van pirtûka çap dikin. Me jî wek helbestvan bi hêvî bû no em bêjin wek neqabatên helbestvana çê bibin van tişta destê xwe deynin ser ev birîna hanê bi rastî. Lê em bi hêvî ne ku wilo çê bibin. Tu endamê tiyekî tê nivîskar ay? Na, ez destpêkê tê de bûm lê min jê derket. Jê nekîtî? Destpêkê Yekîtiya Nivîskarên Kurd bû, Kurdên li Sûriya bû destpêkê. Nayê bala min bes destpêkê ez derbas bûm. Piştî min got ew jî cudahî di navbera wan çêbû. Damezrandina yekemîn 2013 14 dihat damezrandin li Qamişlo Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriye dûrekê jê perçe bûn. Bes dema min got min dît ino perçebûn ket navbera wan de li cem min ew jî bû partî ji ber wilo min got ez nikarim têkevim partiyan de ji berê wez berê di partiyê de em şiq bûn jî ez ne misteed im têkevim yekîtiyek nivîskara de yanî bi rastî ev jî êşek me ye ha ino çawa kesên siyasetmedar jî û ke çawa kesên di partiya dî şiqê li van partiya jî dixin di ser vî tiştî re deka wer kesê rewşenbîr û zana jî wer her re vî tiştî wilo bike. Îca di nerîna min de bercewendî di vê meseleyê de ye. Yani têkiliyên nivîskar dimînin sixak ji partiyê siyasî. Ne giş teban. Kesên henin camêr in, kesên henin xebata wan di warê wêjeya kurdî de heye. Ez dibêjim. Lê hin sêr bê pir em bêjin armanca wan yan jî armanca wan çî bercewendî bi rastî mesalheyê kesayetî nêşixsî nin. Belê. Ez ê çend peyva ji te re bêjim tê bi gotinekê bersiva wan bide. Belê. Tu çilo li wan ner yanî em bêjin helbest cem te çi ye? Bi gotinekê. Helbest ji min re wek av û bayî bi rastî ji ber ku ez pê wê nikarim jiyan bikim. Qamişlo. Qamişlo bi rastî wek dibêje diya min î di duwayê piştî Amûdê. Festîvala Helbesta Kurdî. Bi rastî festîval wek dibêje Helbest, helbestvan pir bûn lê helbest tune bû min nedît. Rojava. Rojava bi rastî ez bêjim di di dilê min de yî û ez ne bawer im ku ji dilê min jî derkeve. Ez pirsek dayî bikim û em ê dûrek her helbestekê bixwînin û em ê bi dayî bikin bernamecê xwe. Helbesta xwe ji xwe hazir bik. Pirsa min derbarê Amûdê û dînbûnê de ye. Behsa Amûdê dibe, behsa dînbûnê dibe. Ev tişkî normal bûye wek keleporkî me yanî tê naskirin. Ji xwe bêtir derbarê helbestê de. No helbestvanê Amûdê pirrê wan dînbûn dinivîsîn. Ne ew bên dînbûna sewsîbûn ne ew dînbûna yanî karin peyvê bilîzin eşqekê. Ti ti girêdanbûnê yanî di navbera vê dînbûna hanê û helbestê û Amûdê çi şîrove dike? Carna mamoste bavê tarî behs dikir wilo dijvînê me yî helbestê me rûnişt digo em helbestvan beradayî ne. Çilo beradayî ne yanî? Digo ji ber ku em ne girêdayîn piçikê wilo em serbixwe ne li halê xwe em dinivîsînin. Bi rastî yanî bandora vî tiştî li ser min jî heye. Ji ber ku sêrê vê helbestvanê bi giyan wan yanî her yek cuda ye ji yekî û tiştina dibêjin di helbestê xwe de ya di gotinê xwe de. Tişkî taybet pê heye. Ha dibin yanî tişkî xas pê heye bi rastî dibîn û ev tiştê hanê yanî subhanallah ez li Amûdê tenê dibînim. Kêm li deverên din hin bes sêr bê pir li Amûdê ez dibînim heye. Carna din navê dînbûnê jî min xeta dînbûnê di xetê sor derbas dikin. No helbest helbest dînbûn e. Yanî dibînî ser asta Amûdê gelek helbestvanên mezin jî yanî ji Amûdê tên nasîn yanî ji Amûdê nûlo bes tişkî wan bi rastî yanî cuda heye ji bilî helbestvanê din a ê li deverên din û ew tiştê hanê bandora wê li min jî hat. Min jî xwe xwest ew têxim ew rêza hanê di bi rastî. Rêza dînbûnê a dîna. Dende cara hinek ji me re dibêjin ino mesela Amûdê hûn sêr bê dinivîsînin ya yê wilo ji dîn in. Ez ji wan re dibêjim erê em wilo nin bes ew dînbûna me bi aqilbûnê jî ji alîkî dî yanî ne no dînbûna dibêjim bes bi aqilbûnê yanî û ez dîsa yanî bi rastî ez bajarê Amûdê li cem min Yanî gelkî hêjayî û giring e, ji ber ku min xwe tê dît wek helbestvan, min xwe tê dît wek siyasetmedar, min xwe tê dît wek ciwanekî no têkiliyê bi miletê wê re dike wilo û ez gelkî kêfa min jêr tê û ez dixwazim yanî koça me a dawî koça me a dawî jî li Amûdê be bi rastî. Amûdê be. Temenkî dirêjtir dixwazim. Sağ be spas. Em ê helbesta xwe dayî bixwînin, em ê xatir bixwazin. Ev helbest ez diyarî çi kesê go niha li biyaniyê li xerîbiyê ye êş û azariyê dikişîne. Çîrokek wê heye. Belê, rast e. Jixwe çîrokek wê heye li ser daxwaza ciwanekî kurd niha li biyaniyê ye. Ji min xwest çîroka wê got, min xwest ez binivîsînim. Ji ber vê yekê min jî xwest ez diyarî wî bikim û diyarî çi kesê li xerîbiyê û wek dibê êş û zehmetiyê dikişînin dema ku wêneyên bajarê xwe dibînin. Gazina ji min neke. Gazina ji min neke dema min hêsrên te di zindana çavê xwe de min dîl kir. Kêfxweşiya te di dil de min ji bîr kir û ciwanî û bedewbûna te. Di wê kêlîkê de min bîr kir. Gazina ji min neke, dema min bêhna te ji henasa xwe min bêrî kir. Xaka tenî pîroz û xira dawî min jê nexwest û di dawî de tûrê ji bîr kirinê min li pişta xwe kir. Ez bûm. Ez bûm mîna rêwiyekî kor li roniyeke çilmisî digeriyam. Ta ku bi tîrêja wê bîranînên xwe bipêçim û silava dawî bi girnejîneke fedyok terazî bikim. Loma li min neke. Dema min kirasê ji bîr kirinê li bejn û bala te kir, wêneyên te li ser tehta biyaniyê min bela kir û çîroka te ji rûpela dilê xwe min rakir. Lê çi bêjim welato? Lê çi bêjim welato vaye xerîbiyê çavê min ji dîtina te pîr kir. Dilê min li ser destara dûrbûnê perçe kir û canê min di gora wendabûnê de werkir. Nuha min bîr bir. Nuha min bîr bir tu çiqa buhayî welatê min. Sirabayê te, sibeh û êvara te, sirişt û ava te, Kêfxweşî û xemgîniya te welato. Erê. Erê bavpîrên me digotin, Bi rû ji qalikê xwe nayê der. Xerîbî şekir e lê welat şêrîntir e. Lawekî bêdê be wek çiyakî bêrê be. Ez ê vegerim. Ez ê vegerim hêlîna te ta ku derman bikim birîna te. Û derfetek din bidim canê xwe ta go têr bibe ji bîna te welato. Spas. Zor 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 spas ji bo te. Saet xweş ser serê me spas. Yanî dilê min li ser distara dûrbûnê perçe kir. Belê. Çiqas wêneyekî xweş û ciwan û rengîn e. Saet ser serê me mamoste spas. Spasiya ji te jî dikim. Belê birêz Şoreş bername bi dawî hat. Mixabin gelek pirs di boxçika me de mabûn me nikarî pirs kiriba ji ber dem dawî bû û bi ser jî ket bi rastî. Pirsek serê te digarî me pirs nekir ji te tiştek tu dixwaz bêjî dawiya wê bi gotina dawî pirsek wilo hebû tu dixwest min ji te bikim me ji te nekir. Neket bala me de. Na bi rastî spasiya te dikim, pirsê de gelkîn xweş bûn û ez spasiya êzgeha Bûyer FM dikim ku wek dibêji bal dikişîn li ser helbestvana û karibû wêjeya kurdî belav bike di nav milet de. Ez dîsa dubare spasiya we dikim û dîsa jî ez dibêjim ez bi hêvî me hûn warekî giring di pêşerojê di warê ragihandinê de bigirin û dîsa jî ez dibêjim helbestvan divê ku bi re helbestvan be, helbestvan divê ku bi êşa miletê xwe re be, helbestvan divê Em bêjin pênûsa rast be di civaka xwe de. Dubare spas ji bo te jî. Mixabin dem dayî me dixwest wek dîsayeke min got me dixwest me kariba bêtir em hêvîn karibin di pêşerojê jî carek me bibin te bikin mêvanê xwe em dîsayeke gengêşe bikin çi tê got bi xwişka me dima. Zor spas. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya Wêjename. Wek her car li ser kontrolê Ela Hiso û li ser weşana zindî Şêrîn Têlo û bara Gulpişmayê Kê Qadir Egîd ta xelekek nû û mêvanek nû û mijar nû bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.